Şu ileride Başkanım icra etti. 4 tane var. Tamam. Gel aşağıya. Tamam mı? Koli tamam anne. Şu ileride Em derbasî dixwazin ji bo hemû hemwelatiyên me yên ku bûne mexdûrê karesatên lêhiya li bajarê me. Wekî Komîteya Ket û Demokrasiyê û ya TUMOBê me dest alîkariya dirêjî hemwelatiyên xwe kir. Hesta hatina herema karesatê û girtina destê mirovan em pê keyfxweş bûn. Dibêjin ji bo ku wargehek ku wêraniya xweziya jiyan kiriye bibe qada karesatê hin şert hene. Xirabkirina li Elbak, Ebex, Qelqelî, Payîzava û navçeyên din wan şertan pêk nayîne. Lê tiştek heye ku nayê dîtin. Ger îro bûyerek din a lêhiyê hebe dibe ku li nav navçeyan wêranbûnek mezintir çêbibe. Ji ber wê sedemê mecbûriye ku navçeyên me yên ku li hêlî heye wekî heremên afetê werin îlankirin û tedbîrên pêwîst werin girtin. Gotina yekemîn yê ku li wê heremê plansaziyên neçariyê bêne amadekirin. Welatiyên ku xaniyên wan xerabûne divê werin avakirin. Govên wa divê bên avakirin. Ji welatiyên ku heywanên wan telef bûne rê bên dayîn. Ya duyemîn divê gundên ku li deşta lêhiyê hatine avakirin bêne veguhestin. Di lehiyek gengaz de dê ew wergeh dîsa xerab bibin. Wek TUMOB em hemwelatiyên xwe agahdar dikin ku em ê wê rewşê bişopînin. Em hêvî dikin ku felaketên bi vî rengî carekê din di welatê me rû nebin. Silav û rêz. Tamam mı? Koli tamam anne.